Komîteya Mafê Mirov li Efrînê di beyannameyekê de da xuyakirin ku raporta Human Rights Watch der barê rewşa mafê mirov li Rojavayê Kurdistan ne bêlayane ye û daxwaz ji rêxistinên pêwendîdar kir yên mafê mirov ku serdana Rojava bikin da ku rastiyê bibîn. Beyannameyê da zanîn ku piştî vekişana hêzên rejêmê ji çendîn deverên Sûriya di nav de jî Efrîn, Partiya Yekîtiya Demokrat, PYD, berpirsyaretiya dîrokî girta stûyê xwe ji bo dabînkirina xizmetên serekî wekî ewlehî, av û xwarinê ji bo xelkê deverê û parastina cihên giştî û taybet û siruştê. Her wiha karê siyasî li wê partiyê hatibû qedexekirin ji sala 2004 an ve û bi sedema wê jî bi sedan endam yên wê partiyê hatibûn girtin. Diyar jî kir ku Tevgera Civaka Demokratîk ku PYD di çarçoveya wê de kar dike, Projeya avakirina civakeke demokrat peyrew kiriye û hêzên parastinê û hêzên asayîşê hatin avakirin ji bo parastina xelkê deverê û dadgeh jî hatin pêkanîn ji bo dabînkirina dadperweriyê û sazî û komeleyên cor bi cor hatin damezrandin û baregehên partiyan jî hatin vekirin. Beyannameyê da xuyakirin ku tiştê di raporta Human Rights Watch de hatiye derbarê binpêkirina mafê mirov li deverên Rêveberiya Xweseriya Demokratîk Dûr e ji bêlayeniyê û ew raport xwe dispêre kesayetî û aliyên siyasî ku ne cihê baweriyê ne. Belê temaşevan hêja derbarê vê daxuyaniya beyanameya Desteya Mafê Mirov, Komîteya Mafê Mirov li Sûriya li Efrîn ku dibêje raporta Human Rights Watch ne hiyadî ye, ne bêlayen e. Niha Berêz Arif Cabo endamê Navenda Kurdî ya Yasa bo vekolîn û şêwirên yasayî ji Almanya li ser xeta telefonê me re ye. Dama te xweş be Berêz Arif. Roj baş yanî helbet gor xwendina me ji raporê re û nasîna me ji rêxistina Human Rights Watch û karê wê re yanî me dît rapor yanî gelekî baş bû û bê layane bû û ew ne tenê yanî ji ber xwe ve dibêjin ew li ser bingehê çûndina wan şandek ji Human Rights Watch çû Rojavayê Kurdistanê û berpirsên PYD û YPG û asayîşa dîtin û çû zîndanên ê ku li wir hene serdana wan kirin. Gelek têkilî bi gelek kes re kirin, rêxistinên mafên mirovan re çi li welêt çi li derve bi kesan re kirin. Ji ber wê jî rapora wan yanî gelkî bê alî û objektîv e. Yanî tiştê wek dibê pozîtîv û ê negatîv Giş gotin û bi ferehî li ser sekinî. Ji ber wê jî yanî ew gotinê ku bê ne bê layeneyê ew ne di cî de ye ev rapor yanî gelekî heyadî bû. Berêz Arif yanî her li ser va axaftinê cenabê te Berêz Rêdûr Xelîl peyvdarê YPG'ê ye ku YPG bi xwe hatiye rexnekirin di wê raportê de ew dinivîse û dibêje ku ev raport Pir îcabî û erênî bû û divê em wa xala di ber çavan re derbas kin. Di demekê de ku PYD dibêje gelek rastî tê de heye û hiyadî ye. YPG dibêje hiyadî ye û em ê di ber çavan re derbas kin. Çima rêxistinik mafê mirovan dibi ziman halê aliyekî siyasî li şûna ew aliyê siyasî bersiva xwe bide komîta ku mafê mirov bersivê dide? Erê yanî xuyayî ev rêxistinê mafê min rê ku ev daxuyanî derxistî em nizam ê min bi heta niha min vê rêxistinê nebihîstibû tevî ku ez bi xwe li Efrîn im li Efrînê min teklê me gelkî heye kesên hiqûqnas ne li Efrînê û li dervayî wê yanî xuyayî ev ya hayê wan ji tiştê ku dibê û ji nêrîna YPG û PYD û asayîşa û kesna din tune ye. û ne jî rapor dîtî hema yanî ji ber xwe vê nivîsandinê yan jî ew nêrînik wanê bi vê şêweyê dibin ku ne li gor daxwaz û nêrîn û kêfê wan ji ber wê jî yanî dibêjin ev rexnê wê dikin. Tevî ku yanî di raporê de pesnê YPG jî hatî dayîn. Human Rights Watch yanî gotî gavekî li pêş tiştekî pozîtîv e ku YPG Dayê ku wan rexneyan lê li ser bisekinê û ku zarok nav wan de hebin ê mehekê de ku wan bişînê malê wan yanî wan tesrîh bike. Ev jî didê xuyakirin ku rapor yanî bê layene ye tiştê ku pozîtîv jî gotiye lê xuyayê ev rêxistin hayê wê ji vê tiştane tune ye. Baş e, ew raport di dawiya xwe de, dawiya raportê de hinek rênimayî, telîmat hene. ku divê Rêveberiya Xweser wan telîmata îtîmad bike, peyrew bike ji bo baştirkirina rewşa mafê mirov û karûbarê mirovan li Rojavayê Kurdistan. Hûn wekî yasa we çi rênmayî, telîmat yan em bêjin tewsiyat we pêşkêş kirine ji bo Rêveberiya Xweser da ku ew şaştiyê ku di raporta Human Rights Watch de hatine êdî dubare nebin? Yanî helbet yanî wek yanî me jî got û berî vê jî me jî raporek der xist ser dadgehkirina çend kesan li Efrînê û bi giştî jî û me xwe me got yanî divê ku mafê mirovan bên parastin li gor yasayên nav netewî û kesê ku vê mafna binpêl bike an jî yanî tiştine zêdegaviye bike di warê mafê mirovan de Gerek li ser bê sekinandin, bê vekulîn kirin û ew kes bê bê muhasebekirin. Û êdî jî gavê ku qanûnik bê guhertin yanî ji qanûnê Sûriyê ê ku pêk tînin li herêmên Kurdî divê ku ew jî li gorî prensîpên mafên mirovan ê navnetewî bên guhertin û me ev tiştê xwe me kir me xist warê praktîkê de yanî îsal me du workshop çêkirin. Yek li Cezîrê, yek li Efrîn kesên yanî ji aliyên PYD'ê jî hatibûn, ji aliyên yanî xweseriya birêvebiriya demokratîk jî hatibûn û ne bes wiha yanî hinek jî hatibûn ji asayîşê jî amade bûbûn. Di wan de li ser prensîpên mafê mirovan hat sekinandin û bi çi rengî yanî hikûmetek yanî mafê mirovan wê biparêzê. Wek bên good governance ew jî me kir yan ew me fêrî wê kir bi rengekî yanî tedrîb me kir 5 roj me me kirin. Ev giş me ji wan re got van jî soz dan ku li ser van tiştana bisekin ku û pêş xînin. Yani em dihêvînin ku ev jî pêk werin. Her wiha me got yanî em tim amade ne ku tiştê ji me bê xwestin di warê mafê mirovan de çi alîkarî bê xwestin çi ji me bê xwestin em amade ne ku alîkarî wan bikin. Berêz Arif Caboyê tedî kulturê rexnewergirtin û rexnegirtinê li cem Kurd belkî hîn zeîf e ew kultur. Yanî hinek ji rêveberiya xweser partiyên wê, kesayetiyên wê dibêjin ev raport serkeftina rêveberiya xweseriya demokratîk nîşan dide. Hinek jî dibêjin na şikestina rêveberiya xweseriya demokratîk. Bi baweriya we divê çawa li vê pirsê bê temaşekirin? Gelo çê dibe em wisa meselê bixwînin? Yanî çi ne em bêjin reşê an spî lê ev rapor bi xwe yanî ez dibînim tiştekî gelkî gelkî baş û di wextê wê de hatiye û ew yanî ku ev îdara ê xweseriya demokratîk ku li ser bisekine Karê gelkî fêdê jê bibîne û sûdê jê wergirê û xwe pêş xîne. Yanî ew kar dikin û merî kar kir helbet wê têkeve şaştiya ku karibe şaştiyên xwe serrast bike. Yanî ev rapor gavê ku di du xuyakirin ji wan re şaştî wan di ku de serkeftî di ku de ne serkeftî bûn divê ku ew sûdê jê wergirin ta ku xwe pêş xîne. Ji ber wê jî ev ez hêvîdar im yanî û ez dibînim ku ev rapor ku baş li ser bê sekinandin wî rolek wê pozîtîv hebî di pêşxistina vê îdareyê de û karê wan yanî gerek ew li ser bisekinin û bi rengekî baş lê binerin bibînin ku ew tiştekî baş e ku derketiye em bi wek tê gotin ji meslehê wan e ku ev derketî ev rapor Yanî ne û taybet gavik tiştê ku pozîtîv ya tiştê baş jî gotî û helbet bêtir rexne rexne kirî û bi taybet di di warê mafê mirovan de ji ber wê jî yanî ev tiştekî baş e ev rapor. Belê gelek spas Berêz Arif Cabo endamê Navenda Kurdî ya Yasa bo vekolîn û şêwirên yasayî ku tu ji Elmanya me re bû.